Parlementoya Belçîka ya jibo danîna Spah Pasdaran di lîsteya terorê de wekî gaveke giring ber bi eşkerekirina rûyê rastîne Komara Îslamî û baskê wê yê tepeserker û dijî gel ve dibînin û piştgirî dikin. Em hêvî dikin ku ev gav dê Yekîtiya Ewropayê teşwîq bike ku gaveke mîna ya ku piraniya gelê Îranê dixwaze bavêje. Mistefa Hicrî Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê 28 Nîsana 1404 an 19 Tirmehê.